guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsal pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Murat, di bernameya berê de me dest bi felsefeya Platon kiribû, em hatibûn ber deriyê şikeftekê û em li wê derê sekinî bûn. Belê Sezgin, em hatibûn ber deriyê şikefta Platon, ji ber ku şikeftekê kur û tarî ye, min got em bêlim bernameyekê din. Ev şikeft çi ye Murat? Taybetmendiya wê çi ye? Şikefteke çawa ye, li ku ye? Sezgin ev şikefteke xeyalî ye. Yani şibandineke, di dîroka felsefeyê de wek alegoriya şikefteya Platon derbas dibe. Ev alegorî di berhema Platon a bi navê dewletê de di beşa hefta de bi devê Sokrates tê gotin. Di bernameya berê de me qala îdayên Platon kiribû, ji bo taybetmendiyê îdayan em baş fehm bikin, Platon ji me re qala vê şikeftê dike. Yani viya wek mînakek dide ber me. Têkiliyeke çawa di navbera îda û vê şikeftê de heye Murat? Sezgin di felsepeya Platon de me qala îdayan kiribû. Platon heyînan dikir du cî, bi sînorekî wan ji hev ve diqetand. Digot tiştên em bi çavê xwe dibînin û tiştên em bi aqlê xwe tê digîjin. Ew tiştên em bi aqlê xwe tê digîjin îdeyan e. û li gor Platon heyînên rastî jî îdeyan e. Tiştên em bi çavê xwe dibînin, ew tiştên rojane yani em bi kurahî li ser wan nafikirin. Lê tiştên ku em bi aqlê xwe li ser difikirin û digîjin kurahiya wan îdeyan e. Loma li gor Platon zanînên rastî jî zanînên îdeayan e. Platon ji bo vê ferqa di nav îdea û heyînên rojane de baş bê fehmkirin jî qala şikeftê dike ji me re û em jê re dibêjin alegoriya şikeftê. Edbêm alegorî ne hewcê em rave bikin. Guhdarê me dizanin. Tu karî dîsa jî? Dîsa belkî ê nizad bin hene. Alegorî ew tiştek û Sezgin ji bo me re tiştek baş bide fehmkirin, wek pênaseyeke bifikire, di nav wê pênase û şibandinê de hemû taybetmendiyên wê tiştî hene. Yani şikefta Platon jî gav em dinêrin di em ê qala bi kurahî qala wî bikin, em rasterast taybetmendiyên îdeayan dibînin. Yani wek şibandineke kurahî em dikarin pênase bikin. Belê. Piştî vê mesela alegoriyê min şikeftê bêtir merak kir. Ji kerema xwe dikarî hinekî qala şikeftê bike Murat, şikefta Platon? Helbet. Sezgin Platon di berhema xwe ya bi navê dewletê de qala vê şikeftê dike di beşa hefta de. Dibêje bifikirin, yani xeyal bikin, şikefteke tarî heye. İnsan di şikeftê de rûniştine, pişta xwe dane deriyê şikeftê, li dîwarê şikeftê mêze dikin. Ji ber ku van însanan bi zincîran hatine girê dayîn, yani nikarin xwe tev bidin. Tenê berê wan laliyê dîwarê o tenê dîwarê şikeftê dibînin. İja gava tav derdikeve, ew siya tiştên li derve dikeve ser dîwarê şikeftê. Ji ber ku însan girê dayîne, xên jî dîwarê şikeftê dibînin û wan siya jî dibînin. Nikarin berê xwe bidin deriyê şikeftê ronahiyê bibînin, tiştên rast bibînin. Loma dibêjin ew tiştên ku em li ser dîwarê dibînin, tiştên rastî ne qey. İja rojek ji rojan ji nav van însanan yek ji wan zincîrê xwe xelas dibe, radibe berê xwe de deriyê şikeftê û xwe digîjine ronahiyê li derve dibîne dar hene, heywan hene, însan hene, tiştên din hene. Fehm dike ku tiştên li ser dîwarê dîtine tiştên nerastin. Yani tiştên rast li derve ne. Tê ji wan însanên din re dibêje, lê însanên din bawer nakin. Yani ji ber ku ew qas bi wan siya bi wan siya xwe xapandine ku dibên na rastî evin û bawer nakin. Yani dibêjin ev siyên dikevin ser dîwarê şikeftê rastin, wekî din jî rastî tune. Murat wek tejmera çîroke got hewma bû te bigota çîroka me gihîş dîyaran rehmel diye balê guhdaran. Xên jî fesadên pişt dîwara, şeytanên di qulê dîwara û xên jî cendirme û polîs û tehsîldara. Amin amin. Murat te qala şikeftê kir te got ev wek mînakeke, wek şibandineke. Yani ji vê şikeftê divê em çi fehm bikin? Şikefta tarî, zincîr, siyê tiştan,
پر متافور جی هنه آراست قصتا پلاتون لوی داره چیه؟ تکاری جمره هنکی براوه بکی یا فکی سezgin maşhure hinek rûnîn bixwînin fehm bikin hinek pêserê xwe bêşînin ma ez her tiştî ji we re rave bikim û çaxê wernabe yani. راست دوی ام سر بفکرن لی اما تو جی هنک آلیکاری هم بکه هنک ایزا بکه وکه دریه لبر ما وکه همه جبو آلیکاری و جبو گودارین ما Valla sezgin her car tut bêjî ji bo xatirê guftaran û mitxapînî kaz îcar jî qal bikim ya Allah ya sebrem çi bikin. تو کرم که جمره قالا شکفتی بکه از قهوه داگرم E baş e sağ ol biz spas dikim. Sezgin ev şikeft wek me goş şibandineke alegoriyeke ji bo em meseleya îdayan baş fehm bikin Platon vê mînakê dideme. û arast mînakeke pir baş e. Li vir em hinek li ser metaforên Platon qal dike bisekinin ji bo ev alegorî baştir bê fehm kirin. Di serî de em şikefteke tarî dibînin. Ev şikefta tarî em dikarin wek jiyana em di nav de civaka em di nav de dijîn şîrove bikin. Ew insanê di nav şikeftê de bi zincîr hatine girêdan jî insanê nav civakê ne yanî em in. Ew siyên li ser dîwarê şikeftê tên dîtin jî rastiyên nav civakê ne. Tiştên em di nav civakê de wek rastî qebûl dikin. باشه مراد لی زنجیر چما به تایبەتی زنجیر و به زنجیر گریدان بکارانیه یعنی گاوا و میناک دبیزم هیسری و اسارت که گران تبیرامن یعنی او انسان داخوازه خو نکتنه نفش کفته تاری وکو بزوری لورن آن تشتک وان لور ده سکناندن هیا Sezgin ji xwe a girîng zincîrin yani insanê nav şikefte ji ber zincîran nikarin xwe tev bidin û rastiye bibînin yani wek di nav tarîya civakê de hêsîr mane loma di nav şikefta Platon de zincîr wek metafor qaîdeyên nav civakê temsîl dikin çi ne ev qaîde hukûqe, dîne, ehlaqe, siyasete, perwerdehiye ji ber van tiştan gelek caran em nikarin xwe tev bidin û rastiye bibînin an jî rastiyê ji aliyê van tiştan hatine qebûl kirin em jî wek rastî qebûl dikin û li ser alternatîveke din nafikirin yani ji zincîra qesda Platon esareteke zihniye û ev jî esareteke pir giran e. و هلبت خلاصیه جی زنجیره جی زحمت براستی هزک قوتک داخوازه که خورد لازمه تو هول ددی دبتیلی و جارنا دف جی برددی جبر ویا تو جارنا دکاری دف جی هولدانی جی بردی و اسارت به تمامی جی قبول بکی دنوا طاریا و شکفت ده جی بجی لی وکا کو پلاتون ریه کدن برمده خد بیجه گاوا هون زنجیرین خو بشکینن هونی کار به شکفتا طاری خو خلاص کن بگیجی روناهی و جیانا راستی جی ببینن û helbet zanînên rast wek te got Platon rêyeke din jî li ber me dixe dibe du alternatîf li ber we hene yan ya hûnê di nav tariyê de bijîn ya hûnê vê rewşa di nav girêdayîna zincîra de qebûl bikin yan jî hûnê hewl bidin ji zincîra xelas bibin û hûnê bigîjin ronahiyê û helbet rastiyê. تگو زانینین راست چنه زانینین راست مراد یعنی لگور پلاتون کی جان زانین راستینه Zanînên îdeayan sezgin. Platon wek filozofeke bi sîstem hemû felsefeya xwe li ser îdeayan ava dike û gava em di sîstema îdeayan dinêrin em di bingeha fikrên wî yên li ser zanînê de jî dîsa îdeayan dibînin di epistemolojiya wî de yani di felsefeya wî ya zanînê de û dîsa fikrên wî yên li ser heyînê yani ontolojiya wî giş bi temamî li ser îdeayan ava bûne. Di bernameya berê de me hinek qala nêrînên Platon yên ser epistemoloji ontolojiyê kiribû lê ez bawerim piştî vê şibandina şikeftê wê epistemolojiya Platon baştir bê fehm بله kirin. مقاله دو تگهان کربون ایدالیزم و ماتریالیزم پلاتون لسر هیینه ده ontoloji de idealizme de parast yani digo heyinin rasti idane bişbandına şikefti re tekildar idealizma Platon dikarih neki rave ki Murat Dîsa ravekirin li ser min ma sezgin yani ya ditirsim tişteke bêjim di her tiştî de rave bike û rave bike û zanim belay Murat belayeke xweş em çi bikin sezgin nêrînên Platon yên li ser ontolojiyê û epistemolojiyê bi hev re girêdayî ne pêşî em qala ontolojiya wî bikin Platon dibêje heyînên rastî îdeyan e yani heyînên razber heyînên wek têgeh wek
idea de hişeme cih digrin dibêje ev tişt rastin loma em ji vê nêrîna wî re dibêjin idealizm. İdealizm de ontolojiyê de li dijî materyalizmê disekine. Materyalizm jî maddeparêziye yani berevajiya idealizmê heynên şêmber heynên em bi çavê xwe dibînin wek heynên rastî qebûl dike. Ev materyalizm û idealizm sezgin de ontolojiyê de wek du têgehên giring em dikarin qebûl bikin. Îja ev her du têgeh di nav têgeheke din de tenê cem hev. Yani idealizm dibêje heynên rastî ideane tiştên razberin, materyalizm jî dibêje na tiştên heynên rastî tiştên em bi çavê xwe dibînin, tiştên şêmberin. Îja têgeheke din jî heye, dualizm. Van her du têgeha tîne cem hev. Dibêje şer nekin, dibê em dikarin rêyeke di navberê de bibînin. Dualizm wek du alî bifikire. Yani dibê ne idealizm ne materyalizm, dibê heynên rastî du alî ne. Du alî wan hene, aliyekî wan razber, aliyekî wan şêmber. Sentez kiriye. Erê wek temsîlkar em dikarin navê Descartes li vir bêjin. O Descartes ji bo vê dualizm baş bê fehm kirin însanê mînak dide. Dibê însan ji beden û ruh tê meydanê. Beden aliyê wî yê şêmber e, ruh jî aliyê wî yê razber e. Ev idealizm jî gava me go temsîlkarê wî ji xwe Platon me navî go di dîroka felsefeyê de em dikarin navê Hegel jî bêjin. Materyalizm jî di serdema antîk de Demokritos wek temsîlkarê wî ewlî tê qebûl kirin. Dîsa Lemaitre, Karl Marx di temsîlkarê di nav temsîlkarê materyalizmê de em dikarin navî wan bêjin. Eger em idealizma Platon bi şikefta Platon re rave bikin, ew siyên li ser şikeftê dîwaran tên dîtin heyînên di nav dinyayê de ne û tu qîmeta wan tune ne. Lê gava em ji nav şikeftê derdikevin, digîjin ronahiyê ew heynên rastî em dibînin, ew jî idea ne. Yani çima dibêje heynên rastî idea ne û zanînên rastî idea ne? Bi ontolojiya wî re girê dayîne. Çünkü idea tu car ji ortê ranabin û loma zanînên rastî jî ji ortê ranabin. Murat Wago de temsilkarên materyalizmê de ezmûnê de bipirsite zêde giranî davê? Yani temsilkar jî dikarin bipirsim, ew ferqa di nav wan de jî sezgin dikarin bipirsim. Em werin ser mesela xwe. Zanîn jî bi veyar têkildar ne Murat? Yani bu zanîn hebe divê heyînek hebe û ku em qala zanîn navê bikin. Platon dibêje heyînên rastî îda ne wê çaxê zanînên rastî jî zanînên rast jî îda ne. Sezgin wele ez te pîroz dikim. Yani te meseleyê baş fehm kirî bi rastî jî di ezmûnê de 5 puan dikarim ekstra bidim. Belê wek te got ji ber ku heynên rastî îda ne, zanîna rastî jî zanîna îdeya ne. û em bi aqilê xwe digîjin van zanînan. Yani aqilê ji bo gîjtina zanîn rast wek rêya herî baş qebûl dike Platon. Dibêje em dikarin bi aqilê xwe bigîjin zanînên rast, ev nêrîn jî wek rasyonalizm tê binavkirin. Yani Platon hem idealist û hem jî rasyonalist e? Belê, Platon idealist e, o rasyonalist e. Çimkî ev her du têgeh aidê beşên cuda ne. Yani gava me di destpêkê de qala Platon kir, me got Platon li ser gelek mijaran sekiniye. Li ser epistemolojiyê, li ser zanînê sekiniye, li ser ontolojiyê sekiniye, li ser hebûnasiyê sekiniye. Loma Platon hem idealist e hem rasyonalist e. Çimkî rasyonalizm di beşa epistemolojiyê de cih digire û idealizm jî di beşa ontolojiyê de. Yani gava em têgehan dixwînin em wan ji hev da beş bikin kîja di kîja beşê de ye wê ferqa wan û taybetmendiyê wanê hevpar baştir bêdîtin. Yani her du beşan de jî em bandora îdayan dibînin ne? Belê, o ne tenê her du beşan de sezgin ne tenê epistemoloji, ontoloji yani di mijarên wek ahlak, siyaset, huner, perwerdehî, ruh, evîn yani di her tiştî de di her mijaran de em dibînin ku Platon qala îdayan dike. Baş Platon çima awqas giringiyê dide îdayan? Helbette vê mera pêşî ji Platon bipirse gava em qala îdayan dikin sezgin em qala hînin razber dikin. Yani tiştên ku em bi çavê xwe nabînin, tiştên ku di aqilê me de cih digire. Em bi çavê xwe nabînin baş e, lê em ê çawa bigîjin îdeayan bi aqilê xwe. Ji bo em bigîjin îdeayan
دویم بخوینن بفکرن بکوراهی بفکرن و جزنجیرین خو خلاص ببن و بگیجن روناهیه لوما ایده او قسکرین گنج بوی پلاتون یعنی جبر وانا پلاتون دبیجه هینین راستی ایده نه هینین امددورا خو بچاوی خو دبینن جی قوپین ایده yani وەک سیên li ser dîwara şikefte بله جبو سی هبه تدی دوی هینکه هبه سی بتنا سر خو چینابه یعنی جارنا هیه جارنا تونه جارنا تعریه جارنا خمامه ندیاره جارنا به تمامی جورتی رادبه لی ایده نورنه یعنی هبونا ایده یان نگری دای tutuştekiye daimine جمیج و هنه و اوی حتی هبن جهولی رانابن ناگوهرن لوما پلاتون ایده یان هینین هری گرینگ و هری راست بینه ji taybetmendiyên îdayan teqala neguherbariyê jî kir yani îda naguherin tim û tim we xwe dimînin Heraklitos hat bîra min qala guherînê dikir tedî yani digot dinya heyînên nav dinyayê tim û tim diguherin û guherînê wek binga jiyanê nîşanî me dabû belê ji xwe mesela guherîna Heraklitos qal dike li ser Platon bandorekê çê dike sezgîn yani ev mesela guherînê Platon ji Heraklitos digire Platon ji wek Heraklitos qebûl dike dibe belê her tişt diguhere lê pirsgirêkek derdikeve yani di nav vê guherbariyê de em ê çawa bigîjin zanînên rast Loma Platon qala îdeayan dike yani dibe em nikarin dünyayê bidin sekinandin nikarin li ber guherînê bisekinin lê dibe em ji viyara çareseriyekî bibînin Loma qala îdeayan dike dibe di nav vê guherînê de di nav vê çerxa guherînê de îdea ew tiştin ku qet naguherin loma zanînên wan jî naguherin yani belkî di bernameyê berê de me qal kiribû gava em qala tiştekî dikin em dibêjin vê qehwê germe dûre em tenê mêze dikin qehwe sar biye gava qehwe sar dibe zanîna li ser qehwê jî diguhere gava zanîn tim û tim biguhere em ê çawa zanîna rastî bibînin em ê çawa xwe bigîjin zanîna rastî loma Platon îdeayan derdixe îdeayan ava dike dibêje îdea naguherin gava îdea naguherin zanînên wan jî naguherin dibêje heyînên nav jiyanê tiştên em bi çavê xwe dibînin diguherin dişkên xera dibin perçe dibin şikil diguherînin û carna jî bi temamî ji olê radibin Loma Platon dibêje van tiştên em bi çavê xwe dibînin yani wek madde tiştên bêqîmetin li ber materyalîzmê disekine ne tiştê rastîne zanînên wan jî ne rastîne çimkî gava heyînek diguhere wek me got zanînên li ser wî jî diguherin lê Platon dibêje îdea naguherin sabîtin tim û tim wek xwe ne gava neguhere jî zanînên wî jî naguhere ji şikefteke biçûk çi qas tij derketin Murat wekî din li ser şikefta Platon tişteke tu dixwazî bêje heye wele pir tiştene sezgîn yani pir şîrove hene şikefta Platon em dikarin wek bingeha ontolojiya Platon qebûl bikin gava em li felsefeya Platon mêze dikin yani 10,500 sal berê Platon jiyaye lê filozofekî sed sala bîstan Whitehead dibêje gava qala Platon dike dibe hemû felsefeya Rojavayê yani hemû felsefeya Ewropayê wek hevokeke binî felsefeya Platonê yani ew qas giring e loma ew şikefta Platon îdeayan Platon qal dike bandoreke mezin ser felsefeyê çê dike yani belkî di beşên din de em qal bikin piştî Platon ew di felsefeya Xristiyaniyê de em ê bandora Platon pir bibînin Aristoteles dûretê Aristoteles wek otoriteyeke mezin ew jî yani wek hem xwendekarê Platon hem jî wek şopînerê wek filozofekî li dû wî tê hinek ciyê wî rexne dike hinek ciyê wî diparêze yani ew îdea mesela îdeayan tim û tim bandora xwe di dîroka felsefeyê de dihêle loma em çi qas qal bikin jî kêm dimîne lê îro bira ew qas be tiştek wekî din tu bixwazî بپرسی آنجی تشتک بیجی مراد راوه بکه خواهد عالمی میدی نه یعنی بمنجی لسر شکفتا پلاتون تیرا خواه ما خبر ده او قصد بحث از جد بیم
لی هنگی مقاله شکفتان کر شکفتا شانه داری بیرامن تو زانی وان چنده پوپولر به بلگه فیلمان ناوی بلاف بو از بیم شکفتا شانه داری جی وکا پلاتون گرینگه Elbet yani şikefta Platon da felsefede giringe şikefta meya şane dereci de diroke de giringe tu zanit işte nur hatın ditin yani diroke dikarın bu guherin vak grim raza belki şikefta şane dereci diroka mrovahiye bu guherine bu agahiye nu bu tişte nu bu guherine loma wala temej vialiye jali diroke ve devlemen de her tişten kutin ditin dikare diroka mrovahiye bu guherine gelek tişten ten ditinci muhabın ten wenda kirin vak Hasan keyf vak nevala çori gelek ciyemeji bu avi hatın wenda kirin muhabın tuzazem bernama xwe ji bo vê beşê biqedînin baş sezgin em dikarin biqedînin belê guhdarên hêja heta beşeke din bimînin di xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin bi xatirê we bi xatirê we قهوه و فلسفه